Kurd çi dibêjin? Dibêjin dema ku Xwedê dide yekî ne napirse kî ye, tu kî, tu çî, eslê te, feslê te çi ye. Yanî Xwedê hema çavê xwe digire û didê. Li Amerîka Xwedê daye koçberekî Sûrî. Di çend deqeyan de bû milyonêr. Welatiyeke Amerîkî bi du dolaran, bi du dolaran bilêteke yanasîb loto dikire lê du milyar û 40 milyon dolaran qezenc dike. Çawa dikire? Bi otomobîla xwe di ber benzînxaneyekê re derbas dibe. Li wê derê radiwestê, benzîna xwe dadigire, dibêje ka ji xwe re bilêteke loto bikirim. Du dolarê xwe derdixe, bilêtekê dikire û kesê ku li wê derê, li wê benzînxaneyê kar dike, koçberekî Sûrî ye. Navê wî Joe Şahaydê ye, 74 salî ye, bavê pênc zarokan e, milyonek dolar weke diyarî ji wî milyardêrî werdigire. Ev bi xwe ew koçbera 20 sal in li wê benzînxaneyê kar dikir, pişta benzînxaneyê dikire dibe xwediyê wê. Di sala 1980 de jî koçberî Amerîka dibe. 11 neviyên wî hene. Kesê ku 2 milyar û 40 milyon dolar qezenc kiriye navê wî nehatiye eşkerekirin. Lê milyonek dolar weke diyarî dide wî koçberê Sûrî ku li xwediyê benzînxaneyê hûn dibînin ev ew camêra ye. Li gor yasaya loto li Amerîka Kesê ku qezenc bike du rê li pêşiya wî hene. Yan hemû pereyên xwe di 29 salan de bi teqsît distîne yan jî eger bibêje na ez hemû peran bi carekê de dixwazim nîvê peran distîne, hemû nastîne. Ev dîmenên wî ne Şahaydê, navê wî Joe Şahaydê ye, koçberekî Sûrî ye. Wê Wesîqeya ku milyonek dolar jî qezenc kirî yan jî weke diyarî wergirtiye li pêşiya kamîran poz dide. Xwezî min zanîba ev kes kî ye. Piraniya wan kesên ku tikitan dikirin ji taxa me ne. Hêvîdar im êk ji wan xelatê bibe. Ez ê vê xelatê li gel malbata xwe parve bikim. Yan ji her kesî pêwîstiya wê pê hebe. Ez ê bidim zarok û neviyên xwe. 11 neviyên min hene. Divê li gel wan parve bikim.